Belê bînerên hêja yek ji welatê ku herî zêde li Amerîkayê ku aloziyê re rû bi rû dimîne Venezuela ye ku Venezuela di salên dawiyê de bi krîza hem aborî û hem jî siyasî re rû bi rû maye. Venezuela ji sala 2013 û heta niha ji aliyê serokê welat Nicolas Maduro ve tê birêvebirin di hilbijartina herî dawî ya meclis ango di parlamentoyê de jî êdî bi taybetî meclis jî ket destê Maduro û desthilatdariya wî ya li ser welat hîn zêdetir xurttir bû. Lê destpêkê ka em Venezuela nas bikin, Venezuela xwedî taybetmendiyeke bi çi awa ye û bi awayeke herêmî jî li kîjan welatî dikeve. Venezuela yek ji welatên ku dikeve aliyê başûrê parzemîna Amerîkayê ku xwedî paytexteke paytexta Karkasê ye û niştecihên xwe jî 31 milyon û 900 hezar kes e. Li Venezuelayê zimanê sereke ku pê tê axaftin Îspanya ye ji ber ku di serdemên derbasbûyî de herêmên Amerîkayê ji aliyê welatên Ewropiyan ve hatibûn dagirkirin. Li aliyeke din Venezuela yek ji xwedî taybetmendiyeke sereke ye ku di nava welatên başûrê Amerîkayê de xwedî aliyekî sosyolojiyekê cuda û stratejî û di aliyê siyasî de jî xwedî helwesteke diyarker û her tim li dijî polîtîkayên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê û xwe weke sosyalîzm ango welatekê sosyalîzmê dide diyarkirin. Ji ber vê yekê her tim raste rast li pêşberê Amerîkayê tê û nakokiyên di navbera wan de car bi car careke din dibe xwedî aloziyên sereke yên li welat. Me got Venezuela ku niha xwedî bi qasî 31 milyon û 900 hezar kes ye ji aliyê Maduro ango serokê welat Maduro ye û di nava welat de jî du şêwazên sîstema rêveberiya welat ya sereke heye ew jî sîstema serokatî û sîstema federalî ya ku komarî ye. Li aliyeke din yek ji taybetmendiyên sereke yên Venezuelayê xwedî dewlemendiyeke pir zêde ya petrolê ya ku ango em dikarin bêjin dahatuya sereke ya welat bi qasî 95% yê Venezuelayê ji petrolê lê tê tenê li gorî ku danên di sala 2007 de hatine parvekirin rojane bi qasî 3 milyon û 237 hezar varîl petrol ji nava Venezuelayê dihate derxistin û ev dane piştî ku cezakirinên ango danên û biryarên cezayê yên Dewletên Yekbûyên Amerîka yên li dijî Venezuelayê êdî aboriya Venezuelayê ket li gorî ku daneyan jî bi di sala 2017an de ev dane dakete 2 milyon û 110 hezar kes rojane êdî varîlên petrolê dihate derxistin û dihate firotin. Dahatuya ku ji petrolê dihate qezençkirin piştî cezayên ku ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve hate ferzkirin êdî bandoreke sereke li ser krîza aborî ya li welat da çêkirin û vê yekê jî hişt rêveberiya welat di gelek aliyan de zehmetiyan bibîne. Bi taybet welatê ku herî zêde petrola Venezuela jî dikirî careke din welatên Dewletên Yekbûyên Amerîka yên ku zexteke zêde li ser Venezuelayê dikir. Ji ber hejariya ku li welat çêbûyî bi qasî 3 milyon kes tenê ji Venezuelayê koçber bûbûn û berê xwe dabûn welatên cîran û bi qasî milyoneke li gorî daneyên Netewên Yekbûyî parve kiribû tenê derbasî Kolombiyayê bûne. Belê yek ji taybetmendiyê din yên sereke li Meclisa Netewî ya Venezuelayê ku xwedî 217 227 kursiyan e ku di sala 2015 de carekî cara yekem mirov dikare bêje bi awayeke sereke muxalefetê karî parlamentoyê ango meclisa parlamentoyê bêxin destê xwe ji xwe vê yekê hişt ku di dema pêş de êdî nakokiyên di navbera serokê welat yê ji Partiya Sosyalîst û partiyên muxalefet de jî zêde bibe. Hilbijartina ku di 14 Nîsana 2013 de serokatiya welat hate pêkanîn û Maduro bû serokê welat di hilbijartina 2015 de ji ber polîtîkayên ku dida meşandin partiya wê binkeftineke zêde xwaribû û di wê hilbijartinê de endamên meclisê yên muxalîf serkeftineke zêde bi dest xistibû. Ger ku em werin li ser yek aliyê din di nava rojên derbasbûyî de ango di roja yekşemê de careke din hilbijartina meclisê hate lidarxistin lê ji ber aloziyên ku di navbera muxalefet û serokê dewletê Nicolas Maduro de êdî muxalefetê banga gel kir ku neçin li ser sindoqan û hilbijartin di nava aloziyeke bi vî awayî de pêk hat. Li gorî ku Konseya Netewî ya Venezuelayê ragihandî daneyên ku tevlîbûna ji bo hilbijartinê bi qasî 31% e ango ji 20 milyon dengdêrên Venezuelayê bi qasî tenê 5 milyon dengdêr çûne û dengê xwe ji bo vê yekê dane. Li gorî dengên ku hatine bikaranîn serokê dewletê Nicolas Maduro û partiya wê Partiya Sosyalîst di hilbijartinê de serkeftineke. pir zêde bi dest xistiye û bi vî awayî di hilbijartinê de weke xwe serkeftiyê hilbijartinê jî dabû diyarkirin. Lê serkeftina Maduro û partiya wê ya di hilbijartinê de ji aliyê ne Yekîtiya Ewropa û ne jî ji aliyê muxalefetê ve nayê naskirin. Ev jî wê dide diyarkirin wê di demên pêş de careke din aloziya di navbera aliyan de dewam bike û bi taybetî dikarên wê yekê jî bêjin zextên ku ji aliyê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û welatên Yekîtiya Ewropa yên li ser Venezuelayê wê hîna jî tundtir bibe ji ber ku daxuyaniya herî dawî ya ku ji aliyê nûnerê bilind yê polîtîkayên parastin û derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell ve doh piştî civîna wezîrên derve ya Yekîtiya Ewropayê hatiye lidarxistin de bi awayeke eşkereyê ragihand di hilbijartinê de bi awayeke demokrasî pêk nehatiye û ji ber vê yekê welatên Yekîtiya Ewropayê bi tu awayî hilbijartina Meclisa Nûnerên ya ku di roja Yekşemê de pêk hatiye wê nepejirin û Bi vê awayî jî helwesta xwe ya eşkere dabû diyarkirin.